Digerdûnê de biçî nabim. Digerdûnê de biçî nabim li nava çema estî me. Li ber hêtûn dicemidim li bihuştê ez birçî me. Nava rojê ez nabînim lê çavê min vekirîne li ber daholê hes nakim. Li ber daholê hes nakim di bêdengî de girtîme. Di bêdengî de girtîme. Helbesteke cegerxwînim çima kesek min naxwîne. Gürzê, Samê, bavê zalim Rüstemê min îro nîne. Ez gulîstana cîhanım tev dehl û mêrg û kanî me. Hurrî mîtanî ûmedim. Hurrî mîtanî ûmedim ziyan bûm tev şikestî me. Li ser axa xwe bindestim. Li ser axa xwe bindestim ji min azadî didîne. Dil digirî ez car û mestim ev nehale ev nejîne. Hestiyarım diltenikim sabr û semaxa min îne. Qîz û lawê xwe dibînim. Qîz û lawê xwe dibînim şêrên şêr tevş agir jendîne tevş agir jendîne. Dibê negirîn îştimanım. Dibê negirîn îştimanım em ji te re cangorîne. Bu qurbana çavê wanım. Bu qurbana çavê wanım dergîstiyê azadîne dergîstiyê azadîne.